Komakacin Kurdistan Slimani Bejdariya jinin ji çar parçeyên Kurdistanê yekemîn konsera xwe darxist. Di konserê de sî mozîkjenên jin û sî û du koreyên jin jî beşdar bûn ku dik bi stranên resen yên Kurdî xemlandin. Yek ji mozîkjenên konserê lavîn Cuwa Mêr têkildarî konserê Diyarkur ku wan neh berhemên Kurdî pêşkêş kirine, her wiha anî ziman ku di konserê de jî hatbûna jinên Kurd hat nîşandan. Ji ber ku cara yekem hunermendên jin ji çar parçeyên Kurdistanê li ser hema dikê têne bahev û stranên Kurdî pêşkêş dikin. Komakacên Kurdistanê ku ji nêzîkî heftê muzîkjen û stranbêjan pêk tê, di yekê Nîsana 2026 de bi armanca vejandina çanda Kurdî û nîşandana jîhatbûyên jinên Kurd hate avakirin.